Heştê Adarê dê bibe lûtkeyê meşa azadiya jinan, Adar Gulan. Heştê Adarê li hevatina rengê jinan yê ji xemla biharê ye. Coşa geşbûna biharê bi awaza ahengiya jinan dest pê dike. Lewma şerê rastiyê bi hêza jinan, sînorên fizîkî yên ku cîhana gewre xêz kiriye jî ji kokê ve xera dike. Her jinek li pey şopa çîroka xwe bi gerandina tevna rengan diwarên dorpêçayî yên tirsê radike. Loma ji barê jinan yê giran nayê kirin. Loma ji barê jinan yê giran nayê kirin. Ji bêxemiya sar a tirsonekên serwer, ên çort, ên bêhed ne tê kirin. Xîreta jinan bi bargiraniya mezin dibe. Berpirsyarî her ku diçe girantir dibe. Ger barê herî giran aîdê jinan be jî ji wêrektiya wê ya berpirsyariyê tê. Şerê jinan yê li dijî neheqî, bêdadî û newekeviyê ji vir dest pê dike. Jinan bi mezinkirina şerê azadiyê re hêza xwe ya rêxistinê ava kir. Jinan bi vegotina çîrok serpêhatiyên xwe yê sînorên asoyên kesayetî derbas kirin. Jinan bi têkoşîna xwe ya azadiyê re hişmendiya mêr ji binê ve hejandin. Jinên Kurd di sedsala bîstan de ji bo têkoşîna azadiya xwe ji tu berdêlan venedan, xebitîn, di asta civakê de têkoşîn meşandin, li pey rastiyên dîrokê yên luqmandî li çîrokên jinên wenda geriyan. Bi jinan re asta lêgerîna azadiyê pêş xistin. Lebata berxwedaniya jinên Rojhilata Navîn bilind kirin û ji jinên cîhanê re bûn çavkaniya hêzê ya pêşengiyê. Îro gelek tevgerên jinan ên cîhanê dixwazin tevgera jinên şoreşger a Kurd nas bikin û ji şêwaza xebatên van jinan şoreşger fêrî ezmûn bibin. Hejmarek zêde ya jinên rojavayî bi heyraniyek mezin qala lehengiyê jinên berxwedana mezin a Kobanê de cîh girtine dikin. Yanî behsa şervanê YPJ, wêrekî û israra wan a şerê heqîqetê dikin. Serpêhatiyekî jinên cîhanê li bara van jinên çeleng ên ku bi navê mirovahiyê paşverû hovîtiya DAIŞ'ê têk birin, çêbû. Jinên Kurd bi serkeftina Kobanê re asta hêza xwe ya civakî û ya rêxistinî bi jinên cîhanê dan nasîn. Jinên Kurd şerê herî giran ê şoreşgerî destpêka sedsala 21an de li Kobanê li hemberî zilamê fêlbaz, dijminê jin û mirovahiyê, li hemberî hovîtiya DAIŞ'ê dan meşandin. Di vî şerê de vîna jinan bi ser ket, rêxistina jinan ya xweser berbelavê dinyayê bû. Şerê herî mezin ê sedsala 21an şerê bîrdozî û zayendiyê ye. Jinên ku pêşengiya têkoşîna tevgerên civakî li ser xwe girtine, di ferq û zanebûna girîngiya şerê bîrdozî de têdikoşin. Şerê jinan yê herî mezin ê bi pergala patrîarkal re şerê bîrdoziyê ye. Divê bê zanîn ku hêzek jinan ya karîger a kûr a ji dîroka wê ya veşartî ku ji nû de li ser koka xwe şîn dibe, pêş dikeve. Jin di vî şerê de her roj ji nû ve rastiya xwe kifş dike û hêza xwenasînê kûrtir dike. Şerê jinan yê bi mêr re ji hêla birdozî ve bi serkeftî ye. Ev şer di heman demê de şerê çînî, serdestî, bindestî û li hemberê koletiyê, serî netewandina vîna jinên azad temsîl dike. Gelo di dinyayê de îro çend serokên ku têkoşîna jinan a ji bûna azadiya destek û erê dikin hene? Ji dervê Abdullah Öcalan ku îdeala wî ya herî mezin azadiya jinan e, tune ne. Abdullah Öcalan ji bo ku jin azadiya xwe bi dest bixin, heyîna xwe di nav refên şoreşa Kurdistanê bi hêz bikin, şerekî piraliyê yê azadiyê meşand. Bi pêşxistina jinan re bingeha şoreşa Kurdistanê qeyîm kir. Bi derfeta xwe bi rêxistinkirina jinan afirand û bi hezaran jin li dora xeta meşa ber bi azadiyê ve li hev civand. Ji bo jin azad bibe û bibe aîdê xwe, şerê herî mezin ê bi pergala mêrên paşverû re da ber çavan. Abdullah Öcalan israra xwe ya derbarê azadiya jinan de bi van gotinan pênase dike, Meşa herî mafdar meşa jinên azad e û divê heta azadî ev meş bidome. Lewma jinên Kurd ên şoreşger di bingeha hemû kar û xebatên xwe de dixwazin layiqê vê keda bêhevpa bibin û di armanca têkoşîna wan de azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan heye. Jin wê meş û mîtîngên heştê Adarê veguherînin daxwaza azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan. Jin ji bo pîrozbahiya heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê li Bakurê Kurdistanê bi dirûşma Dem dema azadiya jinan e di nav amadekariyên piralî de ne. Hêna ji destpêka meha Adarê ve diyar bû ku wê heştê Adarê ji salên borî cudatir bê pêşwazîkirin û pîrozkirin. Ji niha de rengê jinan li kolanan diteyse. Her wiha pêkhateyên ji pir netewan ên li Rojavayê Kurdistanê jî bi dirûşmaya Em ê bi hev re şoreşa xwe biparêzin û xaka xwe rizgar bikin. Wê heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê pîroz bikin. Pêşketina azadiyê bi çend gotinan pêk nayê. Ji ber vê divê meşa me ya azadiyê bi rojekî re sînordar nemîne. Tişta ku şoreşa mezin a mayînde dike têkoşîna daîmî ye. Wê jin bi têkoşîn û şahiya heştê Adarê hemû rojên salê havên bikin. Jin di kurahiya rêxistina xweser de bi cewhera xwe hesiyan. Ji bo ku ev meşa azadiyê bi serkeftinê bi encam bibe, hîn bêhtir xebat lazim e. Jin dê heştê Adara 2022 yan li tevahiya cîhanê li dijî qirkirina jinan rabin serhildanê. Heştê Adarê dê bibe lûtkeya meşa azadiya jinan.